Don Kişot Sibeheke zû meha tîrmehê Don Kîşot zirxê xwe girê da û bi tizîka ji malê derket. Ne ji dotmama xwe re tiştekî got û ne jî ji xizmetkara malê re. Xizmetkarê mal paqij dikir û xwarin çê dikir, emrê wê jî ji 40 salî zêdetir bû. Dotmama wî hê nebû bi 20 salî. Don Kîşot li Rosinantayê swar bû, rahişt rimkevana xwe û ji axurê derket çû nava gund. Kêfa wî gelekî cî bû, çimkî difikirî û digot temam e, ez êdî şewalyeyekî gerokim û li ser pêhatiyan digerim. Lê ne wiha bû, zanî çima? Çimkî wekî şewalyeyê gerok nîşanekî bi dest nexistî bû. Wexta ev hat bîra wî, çi qasî qeherî. Tê bibêje îcar divê çi bike? Lazim e biçe cem şewalyeyekî gerok, ji bo ku jêra çend gotinên taybet û ecêb bike. Bi şûrê xwe li nav milên wî bide û bi vî awayî wî bike şewalyeyekî gerok. Hemî pirtûkên zarokan yên Moriyê hûn dikarin ji pirtûka Kurdî peyda bikin.